Derhênerê Kurd yê naskirî Mano Xelîl ji cihê festîvalê li gel min e, ji Amsterdam, ji Holanda. Kek Mano tu bi xêr hatî, beşdarî bi sedan festîvalê navdewletî bûye. Ev festîvala Amsterdamê ya filmên Kurdî çawa dibînî? Gelek spas, êvar baş ji bo te, ji bo hemû temaşevanan. Festîvala Amsterdamê ya Filmê Kurdî ew jî wek festîvalek herî festîvalê dinyayê ye. Film tê nişanîdan. Milet tê filma temaşe dike, çi Kurd bin, çi beyanî bin. Yanî ti ferq tune ye em bêjin di Ewropa di gava ku festîval çêdibe. Kêfxweşî ki bo me sînemavana gava ku em karibin filmê xwe bigihînin miletê xwe di riya festîvalê filmê Kurdî de. Îsal me got girîngî bêhtir ji bo Rojavayê Kurdistanê tê dayîn, te jî bi xwe derhênerekî Kurdî xelkê Rojavayê Kurdistanê ew girîngî çawa ye yanî di çi warî de tê dayîn? Rastî em zehmetî ji min re çêkirin min kirin serokê serokê jûrî. Aha. Belê min ê filma zaniba min ê tu weke serokê jûrî dabay nîşan dan. Îca bo wilo hinekî hinek barek li ser milê min yani ez nikarim gelekî li ser filma biaxivim ji ber ku sibe em em biryarê didin kîja film bi ser dikeve. Rastî Kêfxweşî gava ku ew filmên ku îro li Rojava çê dibin dibin zerf nade, merj nade ku ne qasî yanî em bêjin profesyonel in jî lê belê kar dikin tê de filma çê dikin filmê xwe ew jî beşeke yanî ji bo riya avakirina film di Kurdistan de ya sînema kultura sînema di Kurdistan tişkî xweş yanî kêfxweşî bû gava ku bi navê Rojava Festîvala Amsterdam a filmê Kurdî îsal avakirin tiştekî bi rastî yanî Kêfxweşî ke milet hatî, milet tên hezir dibin. Em hêvîdar in ku ku bêhtirîn xelk werin. Em hêvîdar in ku ca festîvalê me Kurdî li Ewropa bibin festîvalê her çar perçê Kurdistan. Ku ne meselen gelek cara çê dibe ku ez diçim festîvalkê beşek Kurdî tê, beşekî dî nayê, festîvalek dî heye, beşekî Kurda dirwê festîvalê. Yanî ev ev jî bê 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 avêtin yanî bê ji Kurdar tevare be. Ê ku li diaspora dijîn rastî wê kêfxweşî bû. Ew amadekirina wan festîvalên Kurdî ku li Ewropa çê dibin kek mano di asteke wiha bilind de ye weke festîvalên din yên navdewletî? Ew bi xwe dizanî yanî gava ku em festîvalê filmê Kurdî meselen bi festîvalê dinyayê re bidin tapandkirin bidin ber hevdû yanî festîvalê dinyayê tu dibînî hinek ji wana bûne 80 salê wana 90 salê wana berî heftîkê festîvala sala yekemîn li Düsseldorfa Elmanya li dar ket. Yanî festîvalî biçûçik in rastî bes tu dibînî ku miletê me Kurd bi kêfxweşî tê sînema. Ev tiştekî mezin e. Yanî festîval ne lazim bi ku dîrok wînayê sedsalî hebe ku karibin em bêjin wela ev festîval bi nav û deng e. Êm em nikarin festîvala Cannes û Berlînalê li Kurdistan ava bikin lê belê li Ewropa ev festîvalê ku biçûçik bin jî lê belê herdem tu dibînî sale dagirtî mirov in, dagirtî xelk in. Xelk birçiyê sînema ne. Xelk tên temaşe dikin lê û rastî ev na kêfxweşî gelekî mezin e. Em bêjim carek dî vegerim festîvala me doh yanî sê sale ê sînema komplet dagirtî bûn ji xelkê ku hatin vekirina festîvalê. Kêfxweşî kir bo me rastî. Dibe ku ji aliyê madî de em bêjin hîn yanî astengî hene ew mesela alîkariya mezin festîvala nabe ku ku karibin mêvana geleka bînin û filma geleka bînin û û ew qerebalix jêr hebe te dît yanî sînema herdem Film business e jêr dibêjin. Îca mesela business de ême herdem em bi rengekî em bi rengekî feqîrtî em kar dikin, bi rengekî partîzanî em festîvalê xwe çêdikin û her bi serkeftî ne rastî ji kêfxweşî ki bo me teva rastî. Mijarên filmên Kurdî ji bo ji bo biyaniyan yan jî ji bo Ewropiyan mijarên balkêş in, serancrakêş in? Sedsedî yanî ême em em rengekî dî a Kurdistan, a miletê Kurd, a dîroka Kurdistan, çi haziriya Kurdistan, çi Em şanî dinyayê didin. Ême qunsulusê me û wezaretê me yê kulturî li Ewropa beşê wana nînin yanî ku karibin kultura me bi rengekî şanî dinyayê bidin. Tu dibîne dinya alemê qunsulusê wana hene welatê dî em bêjin çi Tirk bin çi Faris bin çi Ereb bin çi Sûrî bin qunsulusê wana hene beşê kulturî qunsulusê wana hene ew înformasyonê xwe ew fikra xwe a di serê wana de bi rengekî şanî dinyayê didin. Îca ême em Kurd Ev tiştê me nînin, tiştê ku em hene, em bi rengê hunerê xwe, yanî bi vê feqîrtiya xwe jî em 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 kar dikin ku em rengê rastiyê, ev xewna miletê Kurd ji bo azadiyê, başbûna miletê Kurd û em karin dinyayê, em şanê dinyayê bidin û em wana qane bikin ku em jî miletek in 45 milyon heqê me di jiyanek azad û serbixwe de heye yanî sedsedî. Û em dibînin ku miletê miletê cîhanê pê gelkî qebûl dibe. Denî berî heftîkê carek dîs hatim Amsterdam berî heft roja. Destpêkirina filmê Festîvala Cihûl Amsterdamê bi filmê Cîran hate vekirin. Rastî yanî tiştekî ecêb bû ku ew sînema komplet hat dagirtin heta saet 12 şevê xelkê pirs dikirin ji me. Me çîroka Kurdistan di filmê Cîran de meşanî xelkê Amsterdam da. Îca evna bo me gelkî girîng e rastî. Baş e kek Mano. Te gotin anî ser filma Cîran min not kiribû ku ez ê pirsa filma Cîran ji te bikim. Her kes li vir li bendê bû li Kurdistanê ku film li vê derê li sîneman bihataba nîşandan. Heta niha jî gelek kes ji me dipirsin ka filma Cîran nehate Kurdistanê. Sebeb çi bû ku te film neanî vir? Di gala wê de hazir bûm gala wê û Enstîtuya Gotê jî beşdar bûbû. Pe yanî rêk û pêk bû bi rastî full bû salona sînema ya ya Empire û li wir ne şaş bim te got tê wê filmê bînî ji bo xelkê din jî êdî nîşan bidî. Tu nehatî Rast e. sebeb çi bû kek Mano? Rast e. Ez ê yanî rastî wexta ku ez filmekî çêdikim ez ne film çêdikim ku ez deynim ser ser qubalê wek ku dibêjin kurdî û ez veşêrim û şanî kesî nedim. Ez film çêdikim ji bo ku xelkê beyanî, xelkê Kurdistan, miletê me temaşe bike ku em Derd û kulê xwe ne tenê bo xelkê bêjin, em ji xwe re jî bêjin, kêfxweşiya xwe ji xwe re jî bêjin. Em ev kultura sînema di Kurdistan de ava bikin. Hêvîk me hebû rastî. Gava ku me film cara yekemîn li Duhokê şanî da, li Festîvala Filmê Duhokê, me dît bê bi çi coşê, bi çi kêfxweşiyê xelk rabûn ser piya. Xelkê digot bijî Kurdistan di film de yanî. Me dît bê çiqa miletê Kurd birçiyê hunerê delal e. Me film li li Hewlêr jî şanî da, di riya Goethe Institute de. Wê demê îştexalî çêbû ku film derbasî sînemayê Kurdistan bikin. Lê mixabin carek dî ev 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 îmkanî çênebû ji me re û ez bi xwe yanî ez mixabin wek produsentê film ez nikarim sînema kirê bikim û ez film belaş bo xelkê şanî bidim. Yanî nabe ew jî. Ême ji me re. Em ê kêfxweş bin sînemavanê Kurdistan gava ku em vî karî dikin û em zanibin ku ku ev dezgehên me, hikûmetên me, wezaretên me roşinbîrî ku qedr û qîmet ji karê me dibînin ku ev sînema çend sînemê ku me hene li Kurdistanê bêjin Kurdistana Başûr niha sed biaxivim ev çend sînema hene ku perçak ji wana nisbak em bêjin bi zimanê erebî nisbak ji wa wextê ku filmên beyanî tê dişanî didin ku bidin filmê kurdî wek dinya û alemê tevî ez zanim ku li Swîs meselen welatê ku ez lê dijîm sînema heqê wa heye filma bînin filmê filmê mainstream ê ê Amerîkî ê ê Hollywood bînin lê belê mecbûr in filmê Swîsrî nîşanî bidin. Em ê çawa kultura kurdî bi sînema pêş xînin gava ku filmê filmê sînemê li Hewlêrê meselen dibêjin dibê kes nayê filmê kurdî ji bîr bike yanî. Îca ev nav rastî ji bo vê mesela hanê mixabin ez neçar mam û heta niha ez hazir im. Ê ku bêje ka film bide min ez bê pere jî dixwazim film li Kurdistan şanî bidim. Kê gotibe? Ah kerem ke. Kê ji kê ji mir got? Na kê gotibe min got kê gotibe ne rast gotiye û neheqiye kiriye. Dema ku filma cîran hat li vê derê hate nîşandan yek kursî vala tune bû kek. Yek kursî nebû. Na min bi xwe dît yanî ev ne tenê ez dibêjim tiştekî xelkê me ku hatin festîvala Duhokê du cara hat şanîdan li Duhokê min dît bê bi çi dengî yanî bi çi dilî film film temaşe kirin. Yanî wek dibê ema serhildanek di sînema çêbû rastî ji bo film. Ez bi xwe zanim bi seda xelkê ji min nivîsa dî ji Kurdistan kengî filmê te bê Kurdistan em çawa karin lê temaşe bikin. Lê mixabin ew îmkanî destê min tune ye ez ne distrîbutorê filma min li Kurdistan ku ez filmê xwe derbasî sînema bikim. Divê ku yek ji Kurdistan bêje ev sînemê me hene em dixwazin vî filmî ne filmê min tenê filmê Biraderê me yê dirhenêrê dî jî ku em karibin filmê xwe li Kurdistan bikin. Yanî fêdayê bû çi ku li Kurdistan filmekî çê dikin wilqa pere tê dixerc dikin wilqa ezab û dem tê dixerc dikin û û fikra wa tê diçe gava ku her festîvalkê û piştî wêna film mir û qediya yanî. Çend Bo çi filmê me çend xelat standin filma cîran? Berî heftîkê li Düsseldorfê xelata heftê stand. Heftê xelat standine. Rast heftê xelat standine. Min dît hêjayî hêjayî xelatên zêde hêvî dikim kek mano yani ez carek dî tişkî bêjim ez carek dî tişkî rastî jî rastî jî a ji vî dilê xwe ez rastî dibêjim ev dilê kurdî xelata herî mezin ew gava ku filmê li Kurdistan bêşanî da û xelkê miletê me kurd Herin sînemê dayik û zaro û cîran herin sînemê û li filmê me temaşe bikin. Belê. Çiqas û qasî mezin bûnik ji min re tune gava ku filmê min li Swîs û li Amerîka bên şanîdan evna ne bi hacetê filmê min ne bi hacetê kultura min in em bêjin. Em înformasyona din wan e lê belê tiştê ku ji min re lazim e ku ez karibim di nav welatê xwe de ez karibim herim nav miletê xwe û em hevdûr rûnên û em filmê xwe temaşe bikin. Hem xelata herî mezin ji bo her sînemavan jî. Hem heqê te ye weke derhênerekî Kurd ku tu filmên xwe li Kurdistanê nîşan bidî, hem jî mafê her Kurdekî ye ku li Kurdistanê li filmên te temaşe bike. Derhênerê Kurd Manu Xelîl ji Amsterdam ji Holanda. Gelekî spas. Gelek spas bo we teva. Spas bo te.